Sê heyvin berdewam bordûmana gundên sinûrê qeza Amêdiyê dihête kirin ji layê supayê Tirkiya ve. Nexasime li hindav gundên Sigêrê û Sergelê li devera Nihêlê. Vê çendê jî karîgerî li ser jiyana hewlatiyan kiriye. Heyva çawa were heta nûke şevane û rojane qesfa Tirkwel çiyayê Metîna û taybetî jî li hindava gundê Sigêrê û Komalgeha Kanê û miqabil qeza Amêdiyê bi xwe jî yanî şevane em vê haletî dibînin. Vêca xelkê me ji rastî yê dûdil bû ketiye eleqedar neşên bi xwe şûleyî bikin neşên derkevin wextê deramet ye hinde xelk dibîse bi xwe simaqa şûlên aqarîne bes alem neşêtin ber va ey xelk xirê ne razî ye û xelk xirê îs'ac bû ji vê êdiyê. Sê heyve bi şev û roj hindavî gundê Sigêrê û Sergelê û miqabilî Kanê bi şevane bi rojane em bînîn yanî şerekî evê diye xelk zerarmend e çikê xelk di vî wextê de xelkê simaqa hey jiyara xelkê li ser van şûle neşêm çine wêrê. Berdewamiya bordûmanê karîgerî li ser çendîn sekterên jiyanê hatiye kirin û nearamiyek li dev hewlatiyan peyda kiriye. Belê topbarankirin ser devera qeza Amêdiyê zêde zerarên xwe kirîne li ser geşt û guzarê. Her ev geştyarê qestavan cihên geştyarî dikin zor kêm bûyne. Her wisa zêde zêdetir çendîn xêzana xêzanên xwe bal kirîne û qesta bingehê merkezên muhafiza kirîne. Akinciyên gundan bêomêd bûyne ji jiyana gundewariyê Ji ber ku berdewam bi dîratiya çend mitran gundên wan dihêne bordûmankirin. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.